Li aliyekî din bêhtir ji 70 xwendekarên sala yekem ji xwendina bilind li Zanîngeha Rojava ya li Qamişloyê hatine dûrxistin. Li gorî biryarê asta wan xwendekaran lawaz e. Di materyaleke serekî de serkeftin bi dest neanîne. Hinek ji wan xwendekaran jî bêhtir ji sê rojan nehatine dewamê. Xwendekar dibêjin ev yekem sala xwendinê ye ku bendên wiha li zanîngehê têne sepandin. Her wiha dibêjin wan gelek waneyên zanîngehê bi rêka online birine ku ne li gorî asta pêwîst bûye. Lewma wan ezmûnên xwe ne baş pêk anîne. Li Rojavayê Kurdistanê sê zanîngeh hene. Niha bi riya vîdeolekê zêdetir ez ê ji we re behsa rewşa zanîngehan bikim yên ser birêveberiya xweser li Rojavayê Kurdistan û Bakurê Rojhilatê Sûriyê. Zanîngeha Rojava ku niha ev pirsgirêk lê derketiye, sala 2016 ew zanîngeh hatiye damezrandin li bajarê Qamişloye bêguman hejmarek ji kolejan li xwe digire. Ji wan kolejan koleja pizişkiye ya endezyariye ya perwerdeyê ye, koleja çandiniyê ye ya ziman û wêjeya Kurdî û zanistên civakî ev beşên koleja anko zanîngeha Rojava ye. Xwendekar yên ku li wir dixwînin hejmara wan zêdetirî ji 711 xwendekarî ye. Em behsa zanîngeheke din bikin ku vê carê li Kobanê ye. Ew jî zanîngeha Kobanê bi xwe ye. Navê wê Zanîngeha Kobanê ye. Sala 2017 ew zanîngeh hatiye avakirin, hatiye damezrandin. Beşê wê jî bi vî awayî ye. Koleja fîzîkî lê heye, ya kîmya lê heye, matmatîk lê heye. Ev beşên ew ê zanîngehê ye. Dikare em bêjin 35 hezaran, 35 hezar xwendekaran li xwe bigire. Wate asta tehemula wê ya xwendekara 35 hezar e. Bêhtir ji 400 xwendekar niha li wê zanîngehê, li zanîngeha Kobanê dixwînin. Bêhtirî ji 20 mamosteyên zanîngehê jî li wir hene ku waneyan didin xwendekaran. Zanîngeha Efrîn jî heye. Ew sala 2015 hatiye damezrandin. Yekem zanîngeh bû li Rojavayê Kurdistanê ku di tîrmeha 2015 de bû dema ku hat damezrandin. Çar kolej û şeş beşên xwendinê li zanîngeha Efrînê heye. Ew jî beşên pizîşkî, wêje û zimanê Kurdî ku ji beşên ew ê zanîngehê ye, ragihandin jî li wir heye. Endezyarî û beşê aborî li zanîngeha Efrînê heye. Nêzîkî 850 xwendekar lê hebûne berê. Lê piştî êrîşa Tirkiye li ser Efrînê di 18 em bêjin adara 2018 de bi hezaran xwendekarên ew ê zanîngehê weke xelkên wê herêmê neçar bûn ku dev ji bajarê xwe berdin, dev ji zanîngeha xwe berdin û koçberî navçeyên din yên Rojavayê Kurdistanê bûn û beşek ji wan derketin dervî Rojavayê Kurdistanê. Beşekî kêm ji wan xwendekarên ku li zanîngeha Efrînê bûn niha li zanîngehên Rojava û hin zanîngehên din em bêjin xwendina xwe temam dikin. Li zanîngeha Rojava ew ê ku niha meselen em bêjin dixwînin ku berê li zanîngeha Efrîn bûn hejmara wan bi tenê 15 xwendekar in ku berdewamiyê didin xwendina xwe. Zanîngeheke din heye, Zanîngeha Firatê ye. Yek ji zanîngehên ser bi Wezareta Xwendina Bilind ya Hikûmeta Sûriyê ye. Ev zanîngeh em dikarin bêjin li bin kontrola hikûmetê de ye, ne di bin kontrola rêveberiya xweser de ye. Navenda Zanîngeha Firatê ji xwe Dêra Zorê ye, navenda wê ye serekî li wê derê ye. Lê şaxên wê li bajarê Hesekê hatiye damezrandin. Sala 2006 bû dema ku yekem em bêjin şaxê ew ê zanîngehê Zanîngeha Firatê li Hesekê hate vekirin. Kolejên ku niha li wir hene yên ser bi Zanîngeha Firatê pizişkî ye, perwerde ye, wêje ye, ziman e, endezyarî, koleja çandiniyê û aborî ye ku ev beşên ku li Hesekê hene. Li şaxê Hesekê em bêjin yê Zanîngeha Firatê ji xwe beşê pizîşkî jî ya pizîşkiya didana ye ya dirana ye ku li Hesekê di van salên dawiyê de hatibû vekirin heta niha jî li Zanîngeha Firatê ya ser bi hikûmetê ve li nava bajarê Hesekê heta niha jî proseya xwendinê li wir berdewam e û. Hejmarek ji xwendekar li beşên cuda ew ê zanîngehê xwendina xwe berdewam dikin. Bi giştî ew bûn zanîngehên ku li Rojavayê Kurdistanê hene, sê yê Rêveberiya Xweser in û yek jî ser bi em bêjin Wezareta Xwendina Bilind ya Hikûmeta Sûriyeyê.